Îro temaşevanên hêja ez ê ji we re hinekî li ser qehwê biaxivim. Li gorî lêgerînekê ez gihîştime wê encamê welatê eslî yê qehweya qehweya ku niha li hemû dinyayê belav bûye Etiyopya ye. Di sedsala dehan de hatiye dîtin, piştre di sedsala panzdan de gihîştiye Yemenê, ji wir di sedsala şanzdan de li Rojhilata Navî, li Hindistanê, li Îranê, li Tirkiyê, Îtalya û li Asya û li gelek welatên Ewropa êdî belav bûye. Kê qehwe dîtiye? Binêrin, kesên ku lêkolîn kirine gihîştine wê encamê ku şivanekî Etiyopî bi navê Kaldî hebûye, bizin diçêrandin, Dibîne bizinên wî hebên hinek daran qut dikin, dixwin û aktîf dibin, zindî dibin. Piştre ew bi xwe wê hebî tecrûbe dike. Dibîne ku tameke cuda tê de heye. Ew jî aktîf dibe, zindî dibe. Piştre di nava agir de diqewirîne, dixe aveke germ, vedixwe û yekemîn fîncana qehwê di dîrokê de li wir çêdibe. Kaldî navê kafeteryayeke li vê derê li Hewlêrê gelek cureyên qehwê çêdike. Îro di xwendekarên Zanîngeha Selahaddîn ku li Rûdawê praktîkom kiribûn, Arîhan û Nansî raportek li ser wê qehwexaneyê çêkirin. Min hez kir em vê raportê belav bikin hûn jî bibînin. Navê min Ferzat e. Ez xelkê Rojavayê Kurdistanê, xelkê Kobanê me. Ji gundê Koşkar im. Xwe li gundê Koşkar medafa me hebû. Cî xelk tê yanî dihat rû dinişt. Qehwe vedixwar, mamê min qehwe çêdikir. Sibeha zû ez diçûm ji bo wî min qehwe hûr dikir. Ez bi xwe dizanim qehwê sor bikim û tişta çêbikim. Sala 2017 Min mehelek ji xwe re bi tenê vekir. Tiştekî cawaz bê. Qehwê firêş, mehmese kirî, tiştê nû îdafe kirin. Ber ku ev tiştê wisa kêm bûn li Kurdistanê. Kesê qehwê sor bike tune bûn. Gelekî kêm bûn vêrê. Nav da fikirîn di çi navê wê bê meselen li kê derê bê cihê xwe li kê derê bê çi qehwê bînim çi newiyetê qehwê bînim. Navê Kaldî min ji kur hînan. Navê Kaldî ew bi xwe qiseteke xwe heye. Kaldî Şivanê pez e. Yê bizinan em bên bizin. Şivanê bizina ye. Logoyê me şeklê bizinê ye. Me daîrî çêkiriye bi şeklê bizinê. Ji ber ku bizinê ji darê xwar ê ku dîtî jî navê xwe Kaldî. Kaldî bi xwe xelkê Esiyopya ye. Ez cihazê min heye ez tehmîz dikim qehwê. Ez dime navê mehmesê ev rengana derjê dînim. Her rengek tamek e. Taban espresso cuda ye, tiştekî cewaz e bi tenê ye. Bes yê dî Brezîlî ye. Meselen ev ya Brezîlî ye, vê derê cem Kolombî û Esiyopî heye. Qehwe bi xwe her rengê tamekê didê, her tamek her elbet ji tiştekî re texsîs kiriye. Qehwê muxtas heye em dibên jê re. Qehwa tirkî yanî qehwa hûr heye. Qehwa espresso heye, French press heye. Enwayê xwe gelek in qehwe bi xwe bi rastî. Yanî welatê qehwê bi kar dînin, qehwê diçînin jî wa bizanim 72 dewlet e. Yê min ez ji Brezîl dînime vêrê, dînim vêrê sor dikin, bi kîloan difiroşin. Yanî xelk dêtin gelekî bi kîloa dibê û nefsil weqt li vê rê ez çê dikim firêş ji bo muşterî xwe. Muşterî dên qehweyê firêş didine wana. Muşterî min jî gelekî fêrê qehweyê bûne. Ê dê dev min carekê du car xilas cem min narê. Ji ber ku qehwa me fresh e jê hez dikin. Muşterî me gelek kafê têtin ji me bi kîla dikirin diçin ji bo xelkê çê dikin. Belkî nêzîkî 20 kafê si kafê ji me cem me bes qehwê dibin ji ber ku ji muşterî xwe re çê bikin. Qaldî bi dilê min bû pê kêfxweş bûm min firekî dî vekir li Kurdistana Rojava li mentiqa Qamişlo min jî li wê derê firekî nû vekir. Pêş çar salan. Silav û rêz ji bo hemiyan destxweşiya we dikim.